تقدم فوق اخوة تقدم تقدم اخوة. Di berdewamiya êrîşa çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal DAIŞ li ser Herêma Kobanê, duh Herêma Kobanê tûşî tundtirîn êrîş hat. Herwiha balafirên Hevpeymaniya Navdewletî çend pêgehên DAIŞ li derdora Kobanê bombebaran kirin. Ji alîkî din ve çalakvana ragihandin ku tu bingeh ji nûça derbasbûna DAIŞ di nava bajarê Kobanê de tune ye û DAIŞ niha tenê 300 metrî nêzîkî bajarê Kobanê bûye. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku duh şer û pevçûnek tund ji aliyê Rojhilat û Başûrê Çiyayê Meştenûr di navbera hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD û çekdarên DAIŞ'ê de derket ku di encam de nêzîkî 19 ji hêzên YPG û 27 ji çekdarên DAIŞ hatin kuştin. Ji alîkî din ve Ajansa Reuters ragihand ku şer ji sê aliya ve li derdora bajarê Kobanê berdewam e ku DAIŞ taxên bajarê Kobanê bi topên morter bombebaran dikin û DAIŞ ala Dewleta Îslamî li rojhilatê bajêr bilind kiriye û niha tenê 300 metrî nêzîkî bajar bûye. Çalakvanekî ji bajarê Kobanê ji Arkê re ragihand ku ji vê sibehê ve çekdarên DAIŞ ji gundê Mezra Dawuda bi topa Kaniya Ereban û cada 48 bombebaran dike ku di encam de gelek ziyanên madî gihan mal û milkên xelkê Kobanê. Heman çalakvanî da xuyakirin ku duh hat ragihandin ku çekdarên DAIŞ derbasî bajarê Kobanê bûne, lê tu bingeh ji vê nûçê re tune ye. Ji alîkî din ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî şeva borî çeperên DAIŞ yên li ser Çiyayê Meştenûr û du çeperên din li gundê Termikê bombebaran kirin. Hêjayê gotinê ye ku ji duh ve çekdarên DAIŞ bi tundî êrîşî bajarê Kobanê dike ta derbasî bajêr bibe û heta niha nekariye bikeve di nava bajêr de, lê gelek zerer gihandiye mal û milkên xelkê bajarê Kobanê. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.